Pêkê de her min îhsas dikir, her min hîs dikir tim min digot îmkanê min, taqatê min pir in ama derf yanî çawa ez çawa bi kar bînim. Yanî rûtîna jiyana me ne ew rûtîna ku dikaribê bi rastî fikra xwe bidê nîşandan, sekna xwe bidê nîşandan. Tiştên civakî ne adat û teqalîd in tu jî di hundirê wî qalbî de jiyan dikî wekî qefesekî. Her kes yanî weke qefesekî rasta ezmanê te vekiriye ema tiştê tu dikê sînordar e tu nikarê derveyî wê ne tev biherikî. Şoreşê ew tişt ji min re vekir rastî. Tiştê min dixwest ez bênim ziman ez rehetî îro tînim ziman. Tiştê min dixwest ez bikim û min dixwest ez alîkar bim bi gelek kesên derdor ve çi dost bin, çi xwişkê min bin, çi yanî cova yanî min karîbû ez wan fikirê xwe parve bikim bi we re. Min karîbû ez bihêlim ku bi rastî jî mena hinek tişta ê ku ez pê difikirim, ez hîs dikim, ez derbixînim. Gofê jin wek a me ya Semer te dît ya ji min re hat min got Fatî tu Hesta Yanî destpêka 2013 bû dema ku ez tevlî bûm, destpêka şoreşê bû. Yanî her tişt xira bû. Me dît hîdî rejîm vedikişî, civak bi tena xwe ma. Tu parêzvanê civakê neman, tu kesên ku xizmeta civakê bikê bi ji her alî ve nema. Ji ber ku rejîmê jî siyasetek dabû meşandin ku civak bi xwe karê xwe neke. Êdî me dît valatiyek heye. Dema ku me dît yanî fikrek heye, tevgera jin destpêkê dekete nava têkoşînê di nava civakê de. Yanî ji bo wê bi rihekî wilo em hatin em tevlî bûn. Ji xwe gelek heval hebûn, jinên pêşeng bûn ew jî. Yanî me xebatê wa didît ez bi xwe bandor dibûm. Ser wê esasê yanî dema nîqaş bi min re bû ji destpêkê ve yanî tevlîbûn ji xwe wilo bû yanî tewî bû yanî bi dilxwazî bû wek ez dixwazim bêjim tu dixwazî çi bikî ji bo civakê ez bi wî rihî tevlî bûm. Tevlîbûna min destpêkê de ez tevlî eleqatê civakî bûm eleqatê tev demê wê demê digotin. Ez salekê di wê xebatê de mam. Di heman demê de piştî salek derbas bû saziyên civaka sivîl hatin birêxistinkirin SCS wê demê bi nav dibû. Ez tevlî SCS bûm wekî rêveberekî. Ez piştre bûm hevseroka saziyên civaka sivîl. Ez nêzî 4 sala di hevserokatiya wê derê de mam. Ji xwe wê demê min got tiştek nemabû li erdê. Me jî yekîtî ava kirin. Yani niha ez dikarim bêjim destaye şaredarî karê ku niha tên kirin di riya van saziya de wê demê tiştek li erdê nebû. Ji bo wêna saziyên civaka sivîl yekîtî ava dikirin. Hemû karê ku dihat xizmeta civakê de di her alî ve ji cem dest pê dikir. Yani ez dikarim bêjim yekîtiya heta azêrkera ya serrafîna bû, karkera bû, cotkara bû. Yê doktora bûn, yê seydeliya bûn, yê endezyara bûn. Yani ez dikim pir bûn. Yani çi tiştê ku ez anha karim bêjim bûyî sazî bûyî destaye wê demê bi şeklê yekîtiya me birêxistin dikir. Ji xwe dema rêveberiya xwe ser hat avakirin, hat êlankirin, yanî her karek dewrî yanî cihê xwe bû gerek yanî ew bi karê xwe rabin. Ema heta karê şaredariya û paqijkirinê jî wê demê jî girêdayî saziyên civaka sivîl bû û bi xwe pêra dibû. Yanî xebatekî tije bû bi rastî gelek hewldan hebûn, ekîpekî muşterek bûn, hevserokatî hebû, jin û mêr li kêleka hev. Bi rastî li gorî gî destpêk bû jî lê qebûlkirinek hebû ji aliyê civakê ve jî ji aliyê mêr ve jî hêdî hêdî fikir hat qebûlkirin û me jî hewl da ku em li wê derê jî yanî bibin wekî pêşengê avakirina rêxistina di nava civakê de. Rast e yanî ez bi xwe ji malbatekî dikarî bêjî wekî axa xwe dibînim. Ji bo wê ji bo min jî pir zehmet bû destpêkê de ji ber ku tu zanî adat û teqalîdê vê civakê. Gelek milan de taybet ji bo jinê wek te anî ziman yanî baskê jinan her tim jê dikin ji bo ku nikaribin bifirin. Malbata min jî di zihniyetekî wilo de bû. Dapîrê min taybet ji ber ku tim bi wê nezra axatî li xwe dinerî gelek astengî ji bavê mir jî derdixist dema ku dixwest me yanî ew bike têxê yanî bavê min pir alîkar bû ne bi wê fikra teng bû lê wekî malbatî neqebûlkirinek hebû. Ji destpêkê ve jî ez dema yanî em biçûk bûn jî bavê me her hez dikir ku taybet yanî keçên xwe bidê pêş. Ber ku em jî gelek bûn, em heft keçik bûn. Ê tim dixwest ku em xwendevan bin, em yanî heq ji xwe derkevin, em pêşketî bin. Ji bo wê gelekî alîkar bû bi me re. Di wê milî de yanî rola malê bi rastî tê de hebû. Dayika min jî em bi zihniyetekî wilo mezin kiribûn. Çawa em bi xwe xwedî li xwe derkevin, em bi xwe heq ji xwe derkevin. Ji bo wê em dikarê bêjê bingehek me hazir hebû. Ge em wê wek dibêjê wan adat û teqalî de hazir bin şikenandina wê re. Dema derfet vebû me jî yanî hewl da ku em wê derfetê ji destê xwe bernedin. Ez destpêkê yek jê bûm belkî ji mala me destpêkê de min ew qalib şikenand. Min ji bo wê jî gelek zehmetî kişandin yanî axaftin, civak, cîran yanî her kes yanî gotinên hûn dizanin yanî civaka me çawa dinirxîne. Neqebûlkirinek heye ku jin pêşengtiyê bike. Ji ber ku tirsek heye ji yanî bibe mînakek ku her jinek fikrekî azad di serê de bê teqlîda wê bike yan jî ew jî eynî wê riyê bigire. Ji bo wêne ji her alî ve astengî derdiket. Lê wek min got yanî piştgirtiya malê ya bavê min taybet yanî rast e carna em yanî zihniyeta mir dinirxînin bi şeklekî bes hin henin jî di aliyê ku taybet ê ku fikra tevgera azadiyê nas kiribe bavê min jî yek ji wa bû. Ji bo wê jî pir alîkar bû ku yanî em bigihin tiştê em dixwazin û bi rastî jî yanî tevlî bûm min nema li pişt xwe nerî. Ez nema li xwe zîvirîm me hêdî çi dihat ber me, çi ji min dihat xwestin, çi aliyek xebatên karên civakî bê, çi ê rêvebertî bê. Heta di nava şer de şerê ku li herêmê me qewimîn dema Efrîn yanî me hewl da ku em jî bi rastî pêşengtiya vê civakê bikin. Di nava şer de hersî carê grûpê ji Cizîrê çûn me pêşengtî jê re kir, em tevlî şerê Efrînê bûn. Yanî di her qadê de me hewl da ku besmekî me hebe ji bo ku bi rastî jî em xwedî li vî navî derkevin. Dema ku dibêjin jinên pêşeng me hewl da ku em tê de xwedî bandor bin bi rastî xwedî li wî navî derkevin. Bêguman yanî niha di Rojhilata Navîn de em niha bûnin nemûne û ne tenê di Rojhilata Navîn de hûn jî dibînin yanî li derve çiqas bandor bûye. Welatên ku bi sedên sala rizgarkirênin sîstemek wa heyî ji her alî ve îro tên li ser şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê filiman çêdikin. Îro tên wekî sembol berxwedanî û tekoşîna ku li vê derê tê meşandin mînakê yanî terora di vê sedsalê de ku li vê heremê bi dawî bûye nemûne ye. Yanî tiştê ku hatinin kirin êlankirina rêveberiya xweser di navê şert yanî di nava van şert û mercê herî zehmet de ku li her deverê muhafizatê Sûriyê tên hilweşandin ji milekî ve rejîmê ji milekî ve muaredayê ji milekî ve grûpên terorê ne Di nava waqa zehmetiya û êrîşên dijwar de sîstemek hatiye avakirin, rêxistinek hatiye avakirin, civakek hatiye wek tu bêjî gihayî astekî ji her alî ve ku ew bi xwe xwe birêve dibê, bi xwe xwedî biryarê xwe yê. Ji bo wê yanî derve jî vî tiştî dibîne gelek cara jî parve dikin bi me re. Em dizanin nerînê wan ji bo me çi ne. Car carna ez tim dibêjim di nava civakê de belkî di nava rêveberiyê me de zêde bi wî çavê xwe nabînin. Ji ber ku ew bi xwe dikin wê giraniyê nadin xebatê xwe ew karê ku didin meşandin. Lê ji her kesî re nimûne ye hem rêveberiya xweser, hem sîstema civakê, hem tevgerên jin bi giştî dikarê bêjê em êdî di vê sedsalê de belkî şoreşa herî ku di vê sedsalê de wê bibe dîrok. Û ê ku kesên doza rastiyê kirin, doza azadiyê û demokrasiyê kirin, yanî ez ji vêna bêguman im ku wê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê nêmûne bin ji bo sedsalên pêşerojê jî yanî ji nifşên nû re ku wê evaya werê tesbît kirin. Ji ber derdor jî gelek şoreş çêbûn di welatên Ereba de. Ema mendî tenê sulta hat guhertin, bê guhertina civakê bê. Li vê derê her tişt nimûne ye. Ji bo zaroka, ji bo jinan, ji bo yanî dikarê bêjê ji bo ekolojiyê, ji bo her tiştî vê derê êdî di nava şert û mercên şoreşê û şer de tiştê ku dibê li vê herêmê tiştin nimûne nin û bêguman yanî her kes jî dibîne û tînin ser ziman jî. Yanî ez dixwazim bêjim ne wek her tim alîkarî xwestin ku em bêjin werim yanî ji xwe em têra xwe hene ji xwe me bi xwe tenê jî her tiştê ku ana em jiyan dikin me bi dest xist kesên xwedî fikir fikra azad bi rastî fam kirine nas kirine ez dixwazim ku zêdetir destek bidin çi şoreşê ku taybet azadiya ji jinê tê de esas bê him jî destek bidin ku em bikaribin bi hev re asta ku îro di Rojhilata Navîn de me xwe gihandiyê de di nava fikr û adat û teqalîd û olên heyî de me ew rotîn û ew qalib şikenandiye ku hîn zêdetir bandora vî karî bibînin û pê yanî destek bidin ku em bi hev re bikaribin bi rastî jî bi ser bixînin û destê desthiladaran ji nava yanî jinan derxînin û em bihêlin ku êdî yanî ev reismaliyeta heyî jî ev kapitalîsta heyî jî êdî bes bandora xwe li siyasetên jin taybet bike û ji xwe riya me riya serkeftinê ye û têkoşîna me wê her berdewam bê bi xwe jî û bi alîkariya kesên din jî. Em henin, em dikarin biguherin. Bi hevgirtina jinan, bi yekîtiya jinan em ê bikaribin siberojek azad ji bo hemû jinan ava bikin.